وەک مەجلیسا مالباتê şehîda em hewildanên bêhêvî yên ku rûmeta gelê me û sembola wî yên neteweyî dikin hedef dişopînin. Ew êrişa qirêj û gulebarana ku li çerxereya Qamişlo li dijî ala Kurdî pêk hat, ne tenê kiryareke xerabkar a asayî ye, lêbelê êrişeke rasterast e li ser giyanê şehîdên me. Ew şehîdin ku xwîna wan bi rengên vê alê re têkirdar e, ku di asîmanê azadiyê de her tim li ba bibe. Em wek Meclîsa Malbatê Şehîda û wek parêzvanên mîrasa şervanên ku di çeperê berxwedanê de her tiştê herî biha feda kirine. Wiha dibînin ku ew guleyên ku li çarxereya Qamişlo ber bi ala me ve hatine teqandin, guleyên kînê ne û jiyaneke hevbeş û bîna gelê herêmê ya ji bo azadî û rûmetê dikin ermenc. Li ser vê bingehê em ji bo raya giştî van xalên li jêr radikînin. Yekem, ala Kurdî ne tenê sembola neteweyî ye, lêbelê ew kefenê pîroz a laşê xort û keçê me hembêz dike. Êrişa li ser ala me, êrişa li ser rûmeta şehîd û pîrozbahiya bîranînê wan e. Duyem, em bi tundî gotina wan alî û destên xerabkar ên ku ev kiryar pêk anîne şermezar dikin.